Bi navê Yezdanê dilovanê dilovîn. Çiqas pesindan û spasî hene, hemû ji bona Xwedayê cîhanê re ne. Ê mîhrîbanî dilovan, Xwedanê roja xelat û celatê. Em her te dihebînin û em tenê ji te alîkarî dixwazin. Tu me bide ser rêya rastîn, rêya yên ku te qencî bi wan kiriye, ne yên xeşim li wan bûye û ne yên rêşaş kirine. Fileh, ez nahêlim tu vê sohbeta me bide sekinandin. Te navê me mislimana hûr xist. Wê bêjin, law ma ev ne misliman bû tiştê wisa dikin. Cihê te di nava me de tune ye. Malbata xwe bigire û ji gundê me derkeve here. Mele, heyra ez ku da herim? Ji bo Xwedê moletiyê li min bikin da ku ez herim Cizîra Botan mîrek heye, ez ji halê xwe re çarekê bibînim. Ez ê herim Cizîra Botan bi mîr re biaxivim lê ka çi ye çareseriya min? Fileh, ev karê min nîne. Ji me dûr bikeve bes e.